Hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Ax, ev qutîk pir giran in. Boyaxa li vir têra gund kişî dike. Na, têrê nake tîm. Ev boyax ancax têra mala kalo û pîrê bike. Hosta hema hema wextî werin. Belkî bihêlin em jî aliyê wan bikin. Na, hûn zarok in, mixabin na. Wek her tim îro jî mekteba we heye. Wa, na. Lê piştî dibistanê ez ji we dixwazim hûn tiştekî bikin. Ma day, em ê biçin masiya. Hûn dikarin rojek din jî biçin tem. Niha ez û bavê we heya xanî bê boyaxkirin em ê kalo û pîrê derxînin derve. Û ji bo em sendeliya kalo temîr bikin divê em heya gundê din bimeşin. Heke em dereng vegeriyan ez dixwazim çavê we li ser tesî û hestkê avî bê. Em ê li ber zarokan bin. Qethiyen. Û wexta ez vegerim em ê herin seyranê. Maşalê hûn min hêvîşkestî nekin zarokno. Ew seyran! Heywanek mezin. Haydê tem, tiştekî neyê fehmkirin tune ye. Erê, lê ji bo çi wexta em van qutîkên boyaxê dibin, tesî û hespikê avê alîkariya me nakin, çima? Çêk, tesî, ji bo dersa xwe ya bilûrê serê sibê çû mektebê. Lê hespikê avî? Ew û kalo li dersa xwendinê dixebitin. Bi min wê dersa xwendinê pir ber xwe nede. Kalo, ez her rojê beşekê ji vê pirtûka xwe dixwînim. Çi? Ew, erê. Lê çima ez piko? Min bi zanebûn ev pirtûk neqedand. Na ew bi ku de çû? Bîska din destê min de bû. Giş di derheqê erebeyên îtfaiyê de ne. Ez baş zanim ku min ew li malê nehiştiye. Kalo tu li çi digerî? Li ber çavka xwe. Ez dibêm qey min ew wenda kiriye. Ez alî te bikim? Her tişt şolî xuya dike. Ma ka kalo çawa bi vê dibîne? Me ew dît kero. Dîtina çi birayê min? Bibexşîne hespikê avî. Ez dibêm qey îro em mecbûr in ku dersa xwendinê taloq bikin. Dev jê berde kalo. Lê em dikarin tiştekî din bikin. Were em alîkariya Stanley bikin. Stanley? Derdekî Stanley heye. Ewqas roniya çavê wî kêm bûye ku serê pozê xwe bi zor dibîne. Ez vî heywanê belengaz xwedî bikim. Tu dixwazî biceribînî? Temam, ez ê biceribînim kalo. Ez ê êmê ew herî pir jê hez dike a deynim vê derê. Deyne derekê hîn nêzîk. Divê ew hîs bike ku li ku derê ye. Ev pir ecêb e. Hespikê avî, hespikê avî, wexta çûyîna mektebê ye. Ev Stanley ye. Ew pir baş nabîne. Merheba Stanley. Na here dibistanê hespikê avî. Bi xatirê te Stanley. Oxir be zarokno. Dadê te em, em naxwazin dereng bimînin. Ez ji wan karan betilîm. Ew hîn li ser xwe ne. Ez meraq dikim bê çima wisa ye. Lo hespikê avî. Vê sibê dersa te ya xwendinê çawa bû? Me dersa xwendinê taloq kir. Kalo berçavka xwe wenda kir. Wa, heyfa we. Guh nede wan hespikê avî, ew benda te dikevin. Na, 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 na. Wê deyne wir, li wazoyê miqate be û xalîçeyan bipêçe. Kalo, qutîkeke bivîne ji bo em vana têxinê temam. Hûn her du jî amade ne? Ax, lê ev belawelabûn. Dev jê ber bedayê. Ew ê hostel çara wê binêrin. Ha, ev rast e cana min. Em çiqasî zû herin em ê eqasî jî zû vegerin malê. Hey em naxwazin ji vapûrê bimînin, divê em ecele bikin. Em ê vapûrê herin. Zû de ye min ew xirxope nedîtiye. Min nizanîbû hîn ew dişixule. Îja ez ê wê bibînim. Sendeliya ku ê bê tamîrkirin ev e kalo. Erê ew sendelî ye. Li sendeliya min miqate be. Hîn Xwedê te nedabû ew sendeliya min hebû. Meraq neke, her kes amade ye. Ka em herin. Ez bike avê. Fikrek min a baş a di heqê dersa xwendina a kalo dide te heye. Binêre, min ev ji mektebê bi emanetî anî. Pirtûkek xweş e Tisî, lê kalo berçavka xwe wenda kiriye. Ez dizanim. A ji ber vî tiştî divê em nivîsan mezin binivîsin ku kalo bey bi berçavka xwe bide çavê xwe û bixwîne. Fikrek pir baş e, pir baş. Hela wek ku pir karê wan hebe. Were em binêrin bê ka ew çi dikin. Haydê, ev çi ye? Em pirtûkek herfên wê mezin amade dikin da ku kalo karibe wê bê berçavk bixwîne. Min fehm kir. Ew her tim berçavka xwe li derekê ji bîr dike. Çi? Ji we heye ku wê bi rastî jî kalo bikaribe vê bixwîne? Kuro tem, hey karên di destên xwe de biqedînin wê pirsgirêk nemîne. Erê, dayê û bavo hinekî dereng bimînin jî wê vê ferq neke. Ku em ê biçûna mehsiya ne wisa? Erê, em herin kêfê. Kalo! Kalo! Ey Kalo! Ez dixwazim tiştekî nîşanî te bidim. Ew li ku ne? Wele ez nizanim ez pê aviyê piçûk. Pir ecêb e. Haydê em herin dê û bavê xwe bibînin. Ka em her hinek masî bigirin. Hê zarokno wext textikên mala kalo dîtiye. Giş wenda bûne. Dê û bavê min ne li vir in. Divê em vê ji wan re bibêjin. Tu nikarî vê bikî. Ji ber ku ew ne li vir in. Baş e, lê her kes li ku ye? Alav malav giş wenda bûne. Temam dibe ku ew di vir de çûbin. Te got çûyî? Wisa xuya dike. Belkî wexta dayê û bavo çûne ew jî bi xwe re biribin. Tesî! Heya kalo û pîrê ji me re nebêjin ji vir ve naqetin. Dibe ku çûbin. Belkî jî kalo her ro û du roj dersdayîna hespikê avî av bibe. Her ro du ro. Haydê tîm. Hê lê binêr, ev berçavka kalo ye. Ji serê sibê de di cem tîm bûye. Bi te tesî, bi rastî jî wan dev ji me berda? Na henek e, ew pir ji me hez dikin. Ah! Textik! Giş çûne! Ah tesî! Ez zanim kalo ji bo çi çûye. Kalo ji wê sendalya xwe çiqasî hez dikir. Sendelî jî bi xwe re biriye. Xwedê ke zarok baş bin. Meraq neke cana min, tîm û tem li cem wan in. Fikrek min heye. Were alî min bike. Tu çi dikî? Ah! Avayê tu diçî Stanley? Tu ji vê re dibê çi? Dîsa jî ev fikrek ne xerab e. Em di rewşeke pir dijwar de bin jî qet nebe wê berçavka kalo bikêrî me were. Tu mafdar î. Biner, Stanley difire. Li gor kalo çi ye? Divê ew jî êdî li çareserê xwe binêre. Giş bela min bû. Te mafdar e. Kalo ji ber ku çîrok ji min re dixwend eciz bûye. Te ka wer neke. Ho binê. Hê, ji xwe lê, ev Stanley ye, ew vegeriya. Erê wisa xuya dike ku rêwiyê wapûrê giş bi xwe re aniye. Ev çawa tîm û tem tiştekî wisa kirine? Êdî ji îro pê de divê hûn baweriya xwe bi tîm û tem neynin. Tu mafdar î. Çawa wan herduyan xistiye serê her kesî ku tu ji vir çûyî? Û berçavka te veşartine. Çi nexweş e. Ev zarok çiqas ne baş in. Him, heqê te heye. Bi min divê em wan têxin gorên ku bi destê xwe kolane. Tem saet çend e? Wextê şîvan derbas dibe her kes li ku ye? Seyraneke pir xweş bû û axirê tîm û tem nehatin. Ez birçî me. Şekir li cem te hene? Na. Wê bîstek din dinya tarî bibe. Ez zanim. Tesî û hespikê avê li ku ne? Dê û bavê me li ku ne? Çi? Lê tişt bi wan hatibe? Lê em careke din qet wan nebînin? Kalo, ji ber çûyîna te ez pir bi xwe re dixeyîdim. Tu dizanî ku ez qet vê nakim hespiko. Min got qey tiştê tem dibêje rast in. Ha? Lê tiştekî ez fehm nakim heye. Ew çi ye hespê aviyê biçûk? Galo ez çima niha li ber wan dikevim? Ji ber ku ew kekê te ne û tu ji wan hez dikî, ev tiştekî baş e. Galo em biçin malê, wê hîn baş nebe? Niha giştik me meraq dikim. Xebera te ye. Her kes haydê, alavan bidin hev, em vegerin girava hespê avî. Ji ber hingê em wer xerab in, dikeve serê te ku gişa ji ber me bar kiribe. Nizanim, lê hey ew vegerin, ez ê careke din qet bêhawêtiyan nekim. Ez jî. Merheba! Merheba Kalo! Merheba! Sendeliya min edilan dineîm. Kalo ez ji te re balîfekê bînim. Wa, tu pir kubarî Tîm. Tu xwe wisa hîn rehet hîs bikî. Spas dikim Tem. Tîm, Tem, şîva êvarê hazir e. Ez pir Tamam birçî em tên. Tu dixwazî hinekî bixwînî Kalo? Ev çi ye? Haylo! Kêfa min ji vê çapa mezin re hat. Ev te wate ye ku êdî Stanley dikare berçavka te bide ber çavê xwe. Çima nebe? Ez ê ji bo xwe sîparîşa berçavkeke nuh bidim. Niha hela ez lê binerim, demekê li dereke ji wan deran pir dûr prensesek xweşik.